Mana malbatê şehîdan a Reqqa îroj bi armanca şikandina tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan û daxwaza azadiya Rêber Apo çalakiyek konvedanê dest pê kir. Konê çalakiyê li qada Encûmena Malbatê Şehîdan a li bajêr hate vedan. Nûnerên saziyên sivîl, Encûmena Sivîl a Reqqa, rêxistinên civaka sivîl, partiyên siyasî, sazî û encûmenên jinan beşdarî çalakiyê bûn. Beşdaran diyar kirin ku ji bo misogerkirina azadiya Rêber Apo wê gelê herêmê di bilindkirina têkoşîna xwe de berdewam be. Çalakiyên bi armanca daxwaza azadiya Rêber Abdullah Ocalan li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewam dikin. Serok Apo bibirin em ve fikra ke ev paradigma ew îşixî ye ew ro ser asê Rojhilata Navîn derket yanî îdina piştî vî biqas sal biqas tewşkuşîn biqas şehîd çêbûn ev fikra nêvemirandin û em mesajê xwe wek hevalê jin ê em pê partî siyasî kar dikin û zatê em bên herekete jin jî kar dikin. Em piştê viqas tekoşîn û astê ku em gihan dike em nasekinin û em deyndar e Serok Apo em soz didin em ser xetê ku ew ji me re em bên bêle kir em ê bimeşin qasî ku em karin û em tim jî em ê bisekinin û em hewldanê xwe didin û em em bên rexne dikin em dewletên navnetewî ji bo em bên ev tecrîdê ser Serok Apo çêdibe.